Dare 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 hele dünya çar dare dare Hiçire berhu kare hele dünya çar dare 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 hele dünya çar dare dare Hiçire berhu kare hele dünya çar dare dare. Biye û biye û biye hele dünya çardarı biye Diçire berxumiye hele dünya çardarı biye Biye û biye û biye hele dünya çardarı biye Diçire berxumiye hele dünya çardarı biye. Gezep gezep geze hele dünya çardarı geze Diçire berxu peze hele dünya çardarı geze Gezep gezep geze hele dünya çardarı geze Diçire berxu peze hele dünya çardarı geze. Belê temaşevanê hêja, ev dem û hemû demê we xweş bin. Bernameyek din a Sewta Dengbêja em dîsa mêvanê mala we ne. Bi hevalên cuda, bi dengbêjên cuda û şagirtên nû re mêvanê mala we ne. Em îro mêvanê xebatkarên Navenda Çanda Biharê û xebatkarên Mala Dengbêja Êlihê ne. Hûn dîsa bi xêr hatin bernama me a Sewta Dengbêja. Em hîvîdar in ku demê xweş em bi hev re derbas bikin. Em ê hevalên xwe bidin naskirin. Em ê stranên xwe, kilamên xwe bi hev re bijîn. Belê. Serî dem hevala Zîlan bidin naskirin. Ew jî şagirtek e, xebatkar e Navenda Çanda Biharê. Em dibêjin heval Zîlan tu bi xêr hatî. Dî dûre heval Ayten. Ew jî xebatkar e Navenda Çanda Biharê ye. Ew jî bi xêr hatin. Heval Hêlîn tu jî bi xêr hatî. Hevalê Ehmedê Xî. Dengbêjê hêja tu jî bi xêr hatî. Ser ser û ser çava hatî. Di kêleka min dî jî mamostê mezin heval Evdilezîzê Koçer ser tu jî bi xêr hatî ser ser û ser çava hatî. Her hebî înşallah. Gelek sax bî. Hevala Sewda jî hunermendek nû xebatkara Navenda Çanda Biharê tu jî bi xêr hatî ser ser û ser çava. Hevalê Weysel tu jî bi xêr hatî ser ser û ser çava û her dî jî hevalê Serhed tu jî bi xêr hatî ser ser û ser çava. Em stranê xwe dîsa bi hev re bijîn wek me gote me sohbetê xwe jî bikin em ê stranê xwe jî bêjin. Li kêleka min ya rastê wisa hevalê Ehmedê Xî, wisa dengbêjê hêja. Hûn çawa in baş in, rewşa we çi ecêba, xebatên dengbêjî çawa diçe? Em wisa bikin, sohbet bikin û em wisa berdewam bikin. Mamoste em ser navê mala dengbêja Navenda Çanda Biharê em dibînin hûn xêr hatin ser sera ser çava re hatin. Xebatên me baş derbas dibin. Em xebatkarê çandê ne. Ji alî çand û hunerê ve hevalê me û em mala dengbêjan bi hev re xebatekî xweş û geş dimeşînin. Em jî gelek keyfxweş bûn û stranê we bi rastî jî wisa folklorîk cil û bergê we, rewşa jinê wisa xuya navenda çanda biharê de em pê gelek keyfxweş bûn. Em stranekê ji te guhdar bikin. Belê. Em dîsa sohbeta xwe berdewam bikin. Em serî de stranekî evîndarî em dest pê bikin. Strana dibêje çûm ser golê bê te naçim zozana. Dîlber Heyraz bê te naçim zozana strana mamoste Zahir e. Eh, em dîsanêka selebê xwe jê re pêşkêş dikin. Ka em binêrin çi gotiye ji me re. Dîlber heyran go ez ê bê te naçim zozana Haylê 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 Bê haylê haylê warê gulaw. Ma şewitê min son xwarî wezê bê te naçinim baqê sosin rihana haylê haylê bê haylê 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 gurzê gulaw. Dîlber heyran min son xwarî wezê di ser te ra ti dilî nahebînim dîdî ji bona xatirê haylê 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 ax haylê haylê her du dilaw. Vay şewîtê te yê nava dilê min evdalê Xwedê kiriye fena gola nazikê behra Wanê bê meskenê haylê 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 ax haylê haylê derdan û kulaw eman haylê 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 dîlberdînê. Tevê bextê haylê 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 te xayinê Dîlber heyra tu mî weyseta min li te ve dema ku ez mirim Mal xerabê tu tu ser min da nekî girîn haylê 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 Negişînê wî axey. Dîlber heyra bira li me nata sira sibê Mal xerabê bîna bakî zozane Haylê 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 Bê haylê haylê şeref dînê Mal xerabê bira lê nexista li bejna zirav zend û bendê zerbaday Didî cotê guharê haylê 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 te goyînê. Mal xerabê te yê nava dilê min evdalê Xwedê kiriye fenanî golek Didî ji gola kedera haylê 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 Bê haylê haylê keder xwînê Mal xerabê îro serê çend dikin çend rojan e temamê doxtora li ber serê min in Dikin nakin nabînin kew melhema haylê haylê bê haylê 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 vê birînê eman haylê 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 dîlberdînê te bê bextê haylê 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 te xayînê. Vay şewitê tu mî weyseta min li te ve dema ku ez mirim Tu ê di ser min de nekî girîn Haylê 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 Nekî şînê wî xey ey. Gelek spas bo vê strana xweş. Rastî jî bijin wek folklorîk wek çand Evîniyên me jî di asta herî jor de tê jiyankirin. Stranên me jî ew wisa ne. Janê me hinek piçek cuda ne. Ne wisa ji ber hinde ewqas dilê me şewate. Bi rastî em bijin wek qederek, wek qedereka vî vê vê coğrafyaya me ji ber wê yekê ewqas dil dil şewat tê ziman. Ne wisa ye? Mamoste gelê Kurd ku tê gotinê ez bêjim Dema meriv gote Kurd Zaza jî dikevin êkê û em bêjin cuda cuda ziman dikevin êkê gelekî ziman dikevin êkê lê gelê Kurd ku tê gotinê jiyana wî û rewşa jiyana wî hemû gavî di zorî zehmetiyê de bûye. Evîna wa jî bi zehmetî bûye, şoreşa wa jî bi zehmetî bûye. Hezkirina wa jî bi zehmetî bûye û kar û xebatê wa yê dinyayê jî em bêjin bi zehmetî bûye. Ji ber wê ev êş û elem, ev eşq û evîn ewqasa tehm dikeve kê. Wek xwarinekê ku meriv çê bike û ez bêjim hemû nefş û nebata bavêje navê tehm û lezeta bidê kê, Li wê goriyê ew qazanê Belê. xweştir çêdibe. Ama serê xwe ji li ber kesê natewîne ne wisa? Na wela em serê xwe natewînin. Eynî ser. Belê gelek spas. Hevalê Evdilezîz Koçer. Kerem ke. Wisa temenek tejî bi çand û huner we derbas kir. Belê. Em ewlî stranekê guhdar bikin paşa em ê te jî nas bikin. Dibe? Bila bila ser çav. Belê kerem ke. Ez ê kelama mala Şekir Axayê Gerewî ji te re Belê. bêjim. Heyla merûmê merûm ez im di dara dinê da Heyla merûmê merûm ez im di dara dinê da Midî eskerekî giran rabû ji Wanê, ji Wanlixê, ji Qerekilîsê, ji Dûtaxê, ji Patnosê ketiye Gulpinarê berê xwe de nol dizî wêran tê pêda pêda. Ka tu bala xwe bidê van kûçikê cendirma devê top û cebilxana li koz û kulfetê ev me girêda. Bê yo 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 Axa wezê bi remena bavê hindîsyarê beşomiyo yo ay axay. Sibey minî lezgîn bisê denga gazî kir Eba Bekir bira hela tu rabe. Nol dizî wêran li gaze keko nol dizî wêran li gaze. Ez bi serê şekira xwe gerawî kim. Ji do ersirda qol ordiya Wanê min û Eliyê Şaqûlî cewaraxa ecele mitliq me dixayêze. Eba Bekir digo lezgî min ra nabî wele nabî. Bi Quranê destê şêxan û mela bî tu ji xebera birayê xwe bikî. Tu siwar nabî li kavla Wanê de peya nabî. Ez ê bi destê çolix û çûcixê xwe lezgînê birayê xwe bigirim. Heberê xwe bidim tixûbê Hinişin û Sin û Şatla tixûbê Îngilîsîranê de peya bim. Lezgîn digo nabî keko wele nabî. He bi Quran û kitêbê destê şêxan û mela bî. Ew ê birayê te siwar bî siwarekî bi kubar bî. Tevî Eliyê Şaqulî Cewher Axa sibê vî çaxê li derê qonaxa Wanê peya bî. Keko qeder yazîye ku Rebbê Aliyê li jorê yazmîş kina mina li jêrê betal nabî. Wele heya namûsa min û birayê min paymal bî. Dinya boş e bila serê me ji dinyayê re biyo. Axay. Ax be yo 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 Sibey min dî lezgîn gazî kir Eba Bekir bira tu rabi payîzê hiya min beran vê berdanê Keko payîzê hiya min beran vê berdanê Xanima ji doda bihîstê şarê reja vêtin ser kitanê. Belkî kula Xwedê bi şeş kula bi têkeve mala mihacirê vê qorxanê. Lê çawa bi fesadî, bi ewanî ketin binê lezgînê kurê Şekir Axayê girawî berê wî dane kavla Wanê. Kulê tu bi şeş gulavî têkevî dinê mala waliyê Wanê. Çawa destê va zilama kirin darê kelemça, berê wa dabûn ser riya westanê. Cada Şemîranê li ada devê barê li newala diza gule dest te deste berdayê Bibê yo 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 yo. Axa wezê bi rebena bavê Hiznî çarê ve şomê oy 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 axay. Mê oy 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 oy. Eba Bekir digot lezgîn bira wele nabî bile nabî. Dor bi dora birayê te birayê te siwar bî siwarekî bi kubar bî. Ez ê bi destê çolix û çûcixê xwe lezgînê xwe bigirim berê xwe bidim hidûdê şazna hidûdê Îngilîsîranê de peya bim. Keko bira wisa wesiyet li canê birayê te ketibî. Heta sebikî mala Şekir Axayê giravî li dinyayê sax bî. Qisasê serê simbêl kurtê tirkan û cendirma bî. Bibê oy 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 Axa wezê bi rebena bavê Hiznî ziyarê veşo mi oy oy axay. Ay gelek spas. Gelek saeta te xweş ba mamosta. Ew mesela vê stranê tu kurte strana wê dizanî li ser Mesela vê kerem bike stranê mikrofonê mala bigire. Şekir Axa. Belê. Tu zanî li Doldizê ne. Belê belê. Te newala xwe rê diye. Belê. Ji newala xwe rê da ger ama dey serê min ê ji vir de Noldiz e. Belê herêma em bijin Wanê. Ah kompîla Noldiz e yanî wa mewqîk e. Ne ku tu bê gund e. Belê. Aca Lezgînê Şekir Axa û Ebabekir her do jî dewletê kuştin. Ewilê Lezgîn Axa kuştin. Belê. Vê paşiyê Ebabekir jî hat kuştin. Îca dewletê wiha kuşt û zarokê xwe ewî got neçe got em ê derbaz Îranê bibin. Ewî got nabe kekê min. Got yanî waliyê Wanê îdora meclestê tine. Dibê heta namûsa me paymal be dinya boş e bila serê me ji dinyayê re be. Çêtir e ji me re ku namûsa me paymal be. Belê belê. Îca wî got gazî tunê dibin Wanê. Mala Şekir Axa vêga jî li Noldizê ne, Wanê ne. Ayca dibin Wanê ew Eliyê Şaqulî Cewer Axa didin pêşiya cendirma li ser cada Westanê, Westan Kawaş e bi kurdî. Cada Westanê ciha Şemîranê li ada devê Behrê li Newala Diza gule berdanê her sê kuştin. Qetil dikin belê. Mixabin dîroka kurda de mêr û mêrxasê wisa Tu ra destê dewletê destê sîstemê hatiye qetilkirin. Em gelek spas dikin ji bo vê kurte çîrokê jî. Em ê dîsa sohbetê xwe bikin. Mîkrofona xwe bide heval Sewda. Wek em bijin namzeta hunermendekî jin taybetî jî rewşa jinê bila ji me re nava çandê de hinek tişt bêjin. Ne wisa heval min. Xebatê jinê çawa ne, hûn çawa dinirxînin navenda çanda biharê de wek hunermendek jin wek xebatkar xebatê we çawa diçin? Em jî ser Navenda Çanda Biharê Koma Erbanê, Koma Erbana Jina. Em jî dibêjin hûn bi xêr hatin, ser çava hatin. Xebatê me baş diçin û erbane yanî jin bêjim zaf pê kêfxweş dibin tên, qursa wî dibînin. Baş diçe, em çiqa diçin zêde dibin. Ev jî ji bo me tiştekî pir mezin e. Wisa derbas dibe. Em bêjin astengiyê ku hûn dikişînin çi ne wek jinekê nava hunerê de? Em bêjin wek pêş pêşiyên me wek Meyrexwan, wek Eyşe, Eyşeşan li aliyê malbatê, aliyê zilam, aliyê mêr de em bêjin astengî gelek zehmet kişandin. Wek jinek em bêjin namzetek jinek hunermend Astengî hûn dikişînin gelo hene çawa çi asteng hûn dikişînin aliyê hunerê de? Rast e astengî jinê di topluma me de ji xwe diyar e jin ji her alî ve pêşiya wan digirin dibêjin hûn jin in vî nekin yan jî hûn jin in wisa nekin neçin vê derê ev aliyê me de pir e rast e ama tiştekî wisa heye em dikarin vî pêşiya xwe hildin em dikarin vî derbas bikin yan jî çawa bêjim. Viya bişkînin. Bişkînin, rast e, bişkînin. Bi rastî destpêkirina erbana min jî ji xwe servî bû. Hunermend Sosin gotinik wî hebû digot erbane qîrîna jinê ye. Belê. Em bi wî, ez bawer im hevalê me tev bi wî dest pê kirine. Ji ber ku erbane weke enstrumana jinê ye. Em qîrîna xwe lê dixin û nîşana dinyayê didin. Belê. Wisa bêjim. Em gelek spas yanî ji bo vê xebata we pîroz em we pîroz dikin bi rastî jî rewşek wisa pir xweş. Em stranê dî ji we guhdar bikin em dîsa sohbeta xwe berdewam bikin. Dibe? ji çiyê tu şêrîn şerbetê ez naxwim. Aviyane aviyane lê wez wê avê naxwim. Ava ji çiyê tu şêrîn şerbetê ez naxwim. Ava ji textê reştê lê wez wê avê naxwim. Ji nav gul û giyê tu şêrîn şerbetê ez naxwim. Ava ji textê reştê lê wez wê avê naxwim. Ji nav gul û giyê tu şêrîn şerbetê ez naxwim. Aviyane aviyane lê wez wê avê naxwim. Ava ji çiyê tu şêrîn şerbetê ez naxwim. Bejinokê bejinokê mala bavê bejinokê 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 şêrîn nêşe mamokê Bejinokê bejinokê mala bavê bejinokê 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 şêrîn nêşe mamokê. Dosta min piçûk e mala bavê bejnokê Dosta min piçûk e şêrînê şemamokê Dosta min piçûk e mala bavê bejnokê Dosta min piçûk e şêrînê şemamokê. Belê gelek spas mala ava. Ji keremê xwe mîkrofonê bide hevalê Weysel wek em bêjin ciwanek di nava kar û xebatên hunerê de hunera kurdî de em bêjin herêmek wek Êlihê bi taybetî jî Kurdistanê aliyê hunerê de pir dewlemend e. Wek ciwanek em bêjin wek xebatkarek navenda çanda biharê xebatê we çi astê de ne û kîjan xebat navenda çanda biharê de tê kirin wisa Karî behsa xebatên çandî bikî yanî wek ciwanekê nava xebata de. Di serî de li ser navê Navenda Çanda Biharê xêrhatina we dixwazim. Wekî şeş sal e ez nav hunerê de min dest bi amûrê kirî. Şeş sal e karê huner û çandê dikim. Me Navenda Çanda Biharê em xebatên xwe yê amûran didin wek erbane, wek saz, wek bilûr an jî lîstikan wek folklorê em didin pêş. Wekî ciwan jî çawa bin çima em vî karê dikin? Niha hinek li Êlihê ne tenê li Êlihê tevayî Kurdistanê jî rastî wisa polîtîkayek ew ke li alî ciwanan. Dijmin dibe hanê bira wek nekevin siyasetê an polîtîkayê bira xwe nezanibin bira di alî din de herin wek uyuşturucu wek tiştên din. Ciwan tevahî niha dikişînin vê rêyê. Yanî pişaftinek pir qirêj li vê erdnîgarê heye. Em jî wek ciwanan bi vî karê çand û hunerê re dixwazin ciwanan bikişînin ser dibên ya öz. Em dixwazin wî bikişînin wê derê. Yanî ew cewher, ew parastina cewherê em dixwazin bikişînin wirê. Ji ber ku dibê çi dibê huner lêgerîna heqîqetê ye. Rastî jî huner di nav kurda de wek lêgerînek heqîqetê ye jî. Mesela me niha gudar kir ji mamê Ahmed û Evdilezîz dengbêjan gotin. Di wan dengbêja de hin tişt veşartibûn. Evîn hebû, şer hebû, jiyana van gela vî gelê hebû. Mesela meriv li cîhanê dinêre, li civatan dinêre, piranî dîroka wan em bêrin bi nivîsî hene. Lê di kurda de tiştek cuda heye. Yanî xwe di nav hunerê de veşartiye dîrok û çand. Rastî jî ku meriv civata kurd bigire dest, gere meriv ji muzîkê û lîstikê cudatir negire. Gere meriv li ser van jî here. Çunkî di lîstikê de xwe di nav şer dide nîşandan, muzîkê de herî jiyan tiştên ku çêbûyî xwe dide nîşandan. Gere meriv van tişta jî ew bike. Rastî jî işte wek ciwanek em va karê huner, çand û hunerê dikin ji ber ku em dixwazin ciwanên me, gelên me bi tiştên xweş re eleqedar bin. Yan tiştên paqij re, tiştên xwenasîn dibêjin ya, bi tiştên awa re eleqedar bin. Yanî armancek me wisa heye. Belê. Bêjin de em qursên enstrûmanê dijî nava saziyê de tê dayîn ne wisa? Min dikare behsa we qursa jî bikin. Qursên me yê din wekî ez ji xwe mamosteyê erbanê me, ez dersa erbanê didim li saziyê. Wekî dî dersên me yê sazê hene, kemanê hene, gîtarê hene. Rastî em tiştek wisa tiştek wisa jî dixwazim bêjim. Li hûn jî zanin ku beriya niha çend sal berê li ev erdnigariyê qawîm havêtin ser şaredariyan. Ji ber wê awayê di her alî de xwe havêtin ser saziyên me, li ser çand û huneran me. Yanî wisa me xwestin bixin xitimandinek. Yanî dîsa li her van tiştan me dîsa çand û huner xebatên xwe li pêş xist û rastî jî îro xurtbûnek pir mezin em dibînin. Yanî herî polên me ew tev tijî ne. Çimkî gel jî êdî vî heqîqetê nas kir, vî tişta rast nas kir yanî dixwaze bi va tişta re eleqedar bibe, dixwaze xwe rast êdî xwe nas bike. Ev hişmendî heye li nav ew ê. Spas. Bi rastî jî wek we gotiye eger ku xebatek resan were destpêkirin, gel hemî xwe di nav wê xebatê de dibîne û alîkarî jî dide û dest jî dide bi kar pitir mezin dibe. Gelek spas. Em ê ser xebata xwe bikin em werin vî alî hevalê Ehmed Medêxî. Em zor stranekê guhdar bikin em ê dest sohbeta xwe bikin. Ser çavê min ez niha stranekê ji we re bêjim. Strana Bavê Becet yanê Şêx Fexrî wek ku dîroka Kurda de tê naskirinê jî şerekî de qarşî sîstemê, dijî sîstemê şerekî dijwar daye û li ser wî jî gihîştiye şehadeta xwe. Em car di wîna bi bîr bînin, rehma Xwedê lê bînin û li hemû qehremanê Kurda ku li ser axa xwe, ava xwe û gelê xwe ji bona gelê xwe, zimanê xwe, dîroka xwe, cîwana canê xwe dane, em bejna xwe li ber we tewînin. Belê gelek spas. Kerem kir. Haylo li min, haylo li min, haylo li min, haylo haylo li min, haylo haylo li min. Lolo bavê bece çêxê kovar min got ez xêro me haylo wez xêr ya me be haylo haylo li me Ez ê ji bavê bece çêxê kovar gulê çîçekê haylo lavre ezame Dilê bavê me dê şêxê ku va hega min got ger tu şêx bî ez axa me a tu axa bî haylo wez em pa me haylo haylo li me Wa şewitî hevalê emsalê min dimê xêriya mala te şewitî aşê te mezin e çima tu mê nakî Min ê diko ez ê ji bona bavê me ce çêxê û ê kubayê Haylo û ê di mal de û ê ma me û ê û bê haylo û ê haylo û ê li min axê Axê. Lolo bavê me ce çêxê kubar min gorê ka safya ê ev şevtî ey lo ê xalo û maro ê ê halo ê halo ê welmê. Min ê bala xwe daye min dî birekî siwar derket min ê digo yek go di do te go û ê ey lo û ê sisê û ê çaro û ê mû bê haylo û ê hayo û li min ez ê bala xwe dimêkê seleba siwara serê te gidî wele bavê bece çêxê kubar li serî kolo û ez Ey lo û ez berde û ez şe'ro û ê û bê hay o û ê hay lo û elmê. Çawa îro xeberê tîsarî cemilî ji me evdala Xwedê re hatiye, divê wele bavê Becet Şêxê Kubar ji dûrî de lez pê felekê Hey lo û ê dîsa û ê swaro û ê û ê hay lo û ê hay ho û elmê. Divê lêlê fexya ma şewitê di bala xwe bide tê wele îro bavê Becet bi sê gulê modaliyê Hey lo û ê birî û îndaro û ê û bê hay o û ê hay lo û elmê. Ez ê rabim herim destê bavê Becet Şêxê Kubare bigirim bînim oda jorî. Ez ê ji êvarê hetanî serê sibê jê re bibim cî û balgî. Heylo û cîfsê û taro û bê halo û hay ho û li min. Ez ê rabim da û delingê xwe li din berê xwe bidim here kola şewtî. Cem xaçoyê felek xaç parêzê. Eylo û dîn be û talo û bê halo û hay ho û li min. Ez ê bêjim xaço ez ê biteçim tu yê bi Xwedê kî. Tu yê rabî taxima sing û berê min kara xezala ji birînê bavê Becet Şêxê Kubar e. Korola tê bikî hemel hemû Eylo û tu de û ermano û bê halo û hay û li min axey. Ey axey. Lolo bavê Becet Şêxê Kubar min got ez xêr o me û haylo û ez xêrya û dînê bê haylo û hay ho li min. Ez ê ji bavê Becet Şêxê Kubar re kira sora heylo û pêşê û şînê Bê hay o ê hay lo li min. Gelî gundê malî cîran ez ê ketime bextê we Xwedê de sekina min sekiriye. Gedî bavê Becet Şêxê Kubar îro serê sê rojan e ji xeta Sûriyê ji firariyê mahkûmiyê vegeriyaye. Li kavirê gunda mêvan û misafir e wa li kuyê hûnê ji min re bêjin. Hey lo wez bê bînê. Bê hay ho hay lo li min. Law hûnê gazin û loma ji min û dilê rezîl nekir. Wele wezê ji bona bavê Becet Şêxê Kubar. Hey lo ez hay lo dînê. Bê hay lo hay ho li min. Wey saet xweş. Ev stran ya kî bû? Ev stran strana bavê Becet yanê Şêx Fexrî. Belê. Şêx Fexrî ew jî şêxê me yî Diyarbekir in. Belê. Şerek di vê herema em bêjin Xerza de çêbûye ew jî piştî şerê Mala Seydo wan ew jî şehîd ketine. Li dijî Piştî şerê wan li dijî em bêjin dagirkeriyê şer kirine bûya way. Em bêjin Ehmedê Xî di bin tesîra kîjan dengbêjî de zehf maye. Hestên wî wisa gur bûne bûye dengbêj. Mamoste min dengbêjî bi Radyoya Rewanê hîn kir. Radyoya Rewanê. Ez hêj zarok bûm em li gund bûn ez bêjim ev derfet û ew tinî bûn heta derfetê ku em bigerin û dengbêja jî bigerin dengbêja jî bibînin jî ew jî tinî bûn. Ez hêj zarok bûm wek vêga tê bîra min saet 5:45 deqa de 15 deqe nîv saetekî weşana Radyoya Rewanê hebû. Hema karê kî ji me tune bûya, radyoyekî me hebû, hebû ew qasa wek sandoqekî bû. Belê. Me diçû ew radyo frekansa wê tanî ser wê derê me wî nîv saetekî li wê guhdarî dikir. Guhdarî. Yanî fehmkirina ku min ji stran seh kiriye û fehm kiriye jê min ji radyoya Rewanê seh kiriye. Hindî hêdî ku em em bêjin hinekî mezin bûn me îca em bêjin me teyîb dîtin, qeset dîtin, me dengbêjê derve dîtin. Seh kirin ji wan. Em derketin piştî em hatin bajara em bêjin em hatin Batmanê di sala 1978 de em hatin Batmanê. Me li Batmanê dengbêj dîtin, dengbêjê hêja me dîtin yek wek mamoste Evdilezîz ew jî mamosteyekî dengbêj e li mala Batmanê li mala dengbêja de. Dengbêjê wekî wî û dengbêjê em bêjin niha sax in wek mamoste Zahir û Şakir û dengbêj Hiseyn rehma Xwedê li wa be. Em bi dengê wa bi awazê wa mezin bûn. Belê gelek spas. Mamosta mîkrofonê bidin heval nehêlîn. Em bi tu ji bi xêr hatî ser sava hatî heval hêlîn. Çend sal e tu karê hunerê erebanê ve em bêjin mijûlî? Mamosta ez şeş meh e karê hunerê erebanê dikim erê. Ez şagirtê Erbanê me. Min fîlmekî nîvê mang temaşe kiribû. Wê fîlmê de min zaf bin bandorê fîlmê de mabûm. Ser 1000 jin zêdetir jin bi hev re erbanê lê dixistin. Belê belê. Min jî digot ji xwe erbane tiştekî zaf rehet e. Min pêşî wisa dest pê kir. Lê min fekirî hemê tev kulturê min e. Kulturê min me kurmanca ye. Me nîşan dide. Ji berê min jî got ez jî ez ê jî dengê xwe bidim sehkirin pê. Te gelek baş kir. Erê wisa. Gelek retê. Zaf hejêkirin ez dibînim hûn hemî lê dixin pir pir xweş e. Erê pir jê hez. Em we pîroz dikin gelek spas em bidin hevala Ayten jî wisa kurtasî wê jî ew bikin. Hûn jî bi xêr hatin ser çava ser Çiqas te tu karê hunerê erbanê ve mijûl? Ev nêzîkê salek e ez karê Hunera erbanê dikim. Ji ber ku çima min dest erbanê kir, min li dora xwe dimeyzand gelek jin di bin bêdengiyekê de ne. Em dimeyzên jin tenê li malê de ne, nav çar dîwara de ne, nikarin li gorî xwe, li gorî dilê xwe, li gorî çanda xwe, li gorî zimanê xwe tiştekî yan jî derxine holê. Ji ber wê yekê min gava dest pê kir, mamosteyê min ji min re pirsîbû gotibû çima erban e? Min ji mamoste re gotibû mamoste ji ber ku ev 5000 sal e pergaleke li ser jinê tê meşandin. Li ser jinê, li ser kurda bi taybetî li ser jinê tê yanî meşandin. Hemû sîstem, hemû pergal bi her tiştê xwe li ser jinê tê. Nahêlê jin derkevê, nahêlê jin Tiştekî li gora dilê xwe bike yan jî li gorî her tiştê xwe tiştekî ew bêne dil. Ji ber wê min got erbane bêdengiya jinê ye. Tenê erbane aslında li wê jinê di wê malê derdixê wa her çar dîwara derdixê û dixê nava civakê de. Di wê civakê nîşan dide wê jinê. Ji ber wê yekê min dest bi vê erbanê kir. Wateya wê ji min re ew e. Yanî bêdengiya di taybet de bêdengiya min Û bi civakî jî bêdengiya jinê ye. Belê. Ez wilo nîşan Ez barim hûn jî wek hûn dibînin nava ew dê hûn dibin mînak. Mesela hevalê we dibînin hûn erbanê lê dixin wisa ser sahne hûn lê dixin. Ew jî yanî ji bo we jî dibi mînak ew jî dixwazin lêxin. Ew jî mînakek baş e. Ez ser xwe mînakekê bidim. Gava ku ez dihatim erbanê mesela jinê yanî xortê mala me yan jî li derdora me yan jî pismamê me teva yan jî jinê me yek ji wan nehatibû. Ne digo ez nikarim werim yan digo em nikarin ew keke wa hebû. Lê belê wexta ku ez hatim li wa ji wa re bû tiştek weke ku cesaret hate wa. Ew jî vêga dixwazin ew jî mesela her roj tên mala me dibêjin ji me re lê bide. Yanî ew ji wa re bû cesaretek aslında. Em karin wilo bêjin. Belê serkeftinê ji we dixwazin. Spas dikim. Tu jî ez barim ama wisa kin çiqas te dest pê kir hevala Zîlan? Çiqas te dest û erbanê karê hunerê kirî? Du sal e ez. Du sal e? Maşallah pir baş e. Pir serketî gelek spas. Em werin cem hevalê Evdilezîz Koçer. Straneke em ji xezîna te stranek dî jî guhdar bikin. Belê kerem bike. Leyca keçikê ku evîna şivan kî ka ji te re bêjim ev ê qîskê çî li ser wî şivan kî. Wa ka ka bêje. Aximê weylê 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 Delê Elî Fatimê Zozanê bavê te bi dare Delalê Zozanê bavê te bi dare Pezê mala bavê te pir e 7000 girtî Zozanê Bîngol û Şerefdînê Elezîzê Bêzbengê warge warge jor di nayê xwarê. Ez ê duakî bixwazim ji Xaliq Rebbê Alemê belkî tê derkeve çar gurê hare. Ji hezara bê li çarê şivanê mala bavê me bide pêşiya xwe bîne malê wey lo lo. Ez ê ji mîvanê xwe re çêkim goştê karika bezê hîtika dayê emlika sêvê mele têdim sêgezo rûne kûpika qelya berxika. Eger pê qayil bi ji xwe pê qayil be. Gava pê qayil nebe ez ê jê re serbest bikim kilîta cotê ez erme mika wey lo lo ax wey lo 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 ê lo lo mîvano hey lo ay Ax bê weylo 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 weylo. Delêlê Fatimê hatim mala bavê min mîvanek pir ezîz e Ehmo hatim mala bavê min mîvanek pir ezîz e. Te can. Wey Xweda bi qurbana rahm û kerema te me nizanim çi babet çi liyaqet çi cayz e. Ez ê ji mîvanê xwe re çêgim goştê karika bezê hîtika dayê emlika sêvê me ne têdim sêgezo rûnê kûpika qeliya berxika. Eger pê qayil bi ji xwe pê qayil bi gava pê qayil nebe ez ê jê re serbest bikim kilîta cotê ser memika. Bila ji êvarê hetanî mîra şeveqê ji xwe re pêşa bibe bilîzi weylo lo ax weylo lo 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 mîvano heylo axay. Weylê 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 Delêlê Fatimê hati nava mala xeftanê Delalê hati nava mala xeftanê Xeftan bi hefterzane xeftan bi hozî miyane xeftan bi kozî berxane Xeftan bi quloçê marane xeftan bi şîrê teyrane xeftan bi heft kîsane Pîroz û sedcarî bimbarik bi bila Fatima min xwe bigî pêr daweta kikan û milane wey lo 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 lo. Keko min vala xwe da rastî Fatima me hatî kalekê rû spîye rû şeytane. Go keçê Fatimê ev xeftanê terzan e. Fiyeta wî pênc qurûş e, dirya Xwedê ketan belaş e. Fiyeta wî çar qurûş û pênc peran e. Êvarê em dî Fatima min hatî kete malê keko çiqa bi min rû zewqa bi mede ye. Min go qîzê çi canê te qewimî go kuro virreko derabîno. Te digo min xeftanê te kirî heft kîsan ev xeftan ne liyaqê min liyaqê arzekî filan e. Ew ji xwe re tê de berhev bike pars û pirsa malan e. Min go weylo ax weylo lo weylo lo lo kalê mal di gunda. Te komşiyo mal di gunda me wara Xwedê û Şêx Evdilqadir belkî te nik bişkê ren di ber da. Law tu ji Xwedê netirsiyayî. Te çawa bi dilekî nû 24 dila bi orta min û Fatima min xeber da wey lo lo bê lo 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 mîvano hey lo ay ay. Gelek spas. Xweş. Belê hevalê Evdilezîz. Ev çend salê te çêbû tu hunerê dikî? Ez ez dengbêjkî bi şert im. Ez hevalê dengbêjên mezin im. Belê. Belê ez winda me. Te kîjan dengbêj nas kirin? Te kîjan dengbêj nas kirin? Te bi wan re jiyan kir? Min min bi dengbêja re bi yek dengbêjê re jiyan kiriye. Lê ev dengbêjê din min wan nedîtiye lê min ew ê wa dîtine. Bandê wa qasetê wa min dîtine. Huseynê Mûşî, Şakir, Reso, belê ez kilamê Kerem dibêjim. Kerem xelqê Melazgirê bû. Belê. Melazgirê bû li wê derê olayî derket, mêr kuşt, anîne hefsa Qeynserê. Heft sala di hefsa Qeynserê de ma. Derket hate Batmanê. Hate Batmanê mala Emînê Ehmed hingê wî zemanî Mistefa Ramanlî belediya başxanî bû. Îca hat bawa got xwe me xwe bi wey girtiye li vê derê kete belediya Batmanê axleb kilamê min yê wî ne ji min jûye. Belê belê. Belê. 50 sal, 50 sal wisa te têr û tejî huner. Wallah nava min wisa tijî huner e heta te ew bêjî lê wala ez winda me ji te re rast bêjim. Çima tu windayî mesela? Ê bi xwedêya me hat min xwe wekî xelkê mesela dernexistiye meydanê lê îro ez têne xwe dimê ez poşman bûm min çûye. Ez bawer im qedr û qîmetê we li cem me hemiya pir cuda ye. Elhemdulillah wallah qedrê me hene em bêjin. Yanî em çima vî dibêjin wek hevala ji got ne em bêjin tu civak wek civata kurda dîroka xwe de li hember pişaftinê û qetlîaman hatî tune ne. Belê rast. Ê ku hinek ev wêje û edebiyat li ser piya girtî wek me stranê me hemiya de hatin ziman hem evînî hem şer hem ew. Saya serê dengbêjên wekî we de em bêjin gihişt nifşên îro hevalên me yên ciwanên nû ji we fêr dibin, we strana ji we guhdar dikin. Ew ji hêdî hêdî di şopa we de dimeşin. Ji vê yekê kes nikare cihê we bigire. Di di hunera kurdî de, di wêjeya kurdî de kes nikare cihê we bigire. Ji wê yekê em bêjin qedrê we pir bilind e. Qedrê we kesinîkle viya em ji dil û can dibêjin. Her hevalekê me mamosteyekê me ye em hemî li ber destê we em gelek tişt fêr dibin. Ji wê yekê Ez ê tiştekî ji birayê xwe re bêjim. Belê. Eger ku dengbêj tinebûna, birîna Geliyê Zîla, birîna Dêrsimê, ev birînê va dewletê li me xistiye em birîne binî birine. Evana miletê me temamê ji bîr bikirina mane te niyaziyê me tinebû, neyazîkirî bû ne tiştek bû. Evêna temam bi serê dengbêja de, bi xêra dengbêja bila kî çi dibêje bêje. Eva dîrokê me hemî bi xêra dengbêja hatine û bi xêra dengbêja mane li ser nigê xwe mane a heta îro înşallah bi qeweta Xwedê dewam jî bike heta roja mirinê. Belê eyn wisa gelek spas. Em şeva stranekî jî guhdar bikin mamoste. Na hevalên me yê ciwan xweş e. Em ê em ê werin em ê xezîna te hemiyê vala bikin îro. Em îro xezîna te vala bikin. Belê. Çuma mirinê ser çiyan e oylem min oylem min oylem min lê lê xivşê. Hatba mirinê bin çiyan e oylem min oylem min xeber xweşê. Dilê xwe taşqî zamaye oylem min oylem min oylem min lê lê xivşê. Qîza li beg bernedaye oylem min oylem min xeber xweşê. Eman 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 xivşê eman eman çavkêlê reşê eman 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 xivşê eman eman çavkêlê reşê xeber xweşê oylem min lê lê xivşê. Eman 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 xivşê eman eman çavkêlê reşê eman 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 xivşê eman eman çavkêlê reşê xeber xweşê oylem min lê lê xivşê. Baranê guje guje baranê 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 min dikuje baranê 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 guje guje baranê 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 min dikuje baranê baranê. Baranê xweşe xweşe baranê baranê rengê erdê çi pir xweşe baranê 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 xweşe xweşe baranê baranê rengê erdê çi pir xweşe baranê baranê. Baranê guje guje baranê baranê rengê erdê şeng û nerme baranê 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 guje guje baranê baranê rengê erdê şeng û nerme baranê baranê. Gelek spas saeta we xweş. Spas xweş. Heval Sewda Musa pirsekê bikin gelo ji bo pêşerojê em wek proje, albîm wek em bêjin rojeva we de heye karê hunerî de hûn tiştek wisa heye hûn dixwazin bikin armancê wê çi ye? Wek koma erbanê em bêjin wek xebatkarên nava de. Bi rastî em tiştekî çawa dixwazin ne li Batmanê li Êlihê tenê li temamî Kurdistanê em dixwazin tevahî jin bigihêjin hevûdû û yek bi deng klîbek bêjin. Bi stranek em tiştekî wisa dixwazin lê ji bo wî jî hinek dem lazim e. Belê. Ama em tiştekî wisa dixwazin. Ji xeynê wî bernameyê me çêdibin, em dertên bernama, ji xeynê bernameyê em provayê me çêdibin, em dixebitin. Em dixwazin xwe hinekî nê jî li pêş bixin. Belê. Kesên nû jî hûn tevlî xwe dikin. Rast e. Kesên nû jî ê ku nû dest pê kirine, ê ku wexta bigihêjin me hene, ê li pêşiya me hene. Bi rastî em dixwazin tev jî bibin yek, ew jî ji bo wî dem min got lazim e. Gelek spas. Înşallah pêşerojê bi awayekê dî xurttir. Wisa hevalê Serhat ji nas bikin. Wisa heval Serhat em bêjin çiqas xebat nava xebatê hunerê de cih digirî? Wa 5 salêm çêbû. 5 sal. 5 sala tembûrê dixim. Zarokatiya xwe de hatî. Erê zarokatiya xwe de ez wê saziyê mezin bûn. Belê. 5 sal wa tembûrê dixim ke me perwerda perwerdê didim carekê mesêk çêdibê yani wisa. Belê belê gelek spas. Spas xweş ser. Gelek sağ spas. Em werin cem hevalê Ehmed. Kerem ke mamostê. Ka Kerem em wisa stranek te ji wa şewa dîsa guhdar bikin. Ka tu me kî vebî? Ez stranekî Evdilezîz ez ê bêjim mamoste Evdilezîz. Belê. Evdilezîz ji me re pirtûke zanî. Belê em ji wê bi dest xezîne ye. Em xezîne em cara destê xwe davêjin hebkî zêr jê dizin em derdikevin dibêjin. Stranekî malbata Kor Hiseyn Paşa em ê bêjin. Kam binêrin çi gotine. Belê kerem. Birano şereka li me çêbû li mêrgê mîra şewitî bi şewitayê di kortê de Konê mala bavê xezala min cirane danîne ji xwe re serê rê de Xwenge piçûk ban dike digo xwenge mezin te tu rave kêr ji zana bîne em ê îro çate gulê serê xwe jê kin di berê de îro sê mêr sê şêr ji mala bavê min kuştine lo di rêzê de. Dedê rabe mal milçedine boşe betale faniyê Dedê siktir bike me bavê ji xwe veda hey bavo Ah hey bavo hey bavo hey bavo hey bavo Ah hey bavo hey bavo Birano hey Ax birano ê bira me nayê nalînê te tê xewa min nayê Ez ê rabim îro dermanekî çêkim ji birînê birîndarê mala bavê xwe re ji qendîl ji mendîl ji mûmê ji şimayê Ez ê ji êvarê hetanî sibê li ber serê birîndarê mala bavê xwe rê nêm Ez ê dikim nakim tu derd û tu derman li birînê birîndara malê bavê min nayên heywayê. Ax heywayê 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 birano hey ax de birano weyla êsîr û evda xwenga we ye bê li xwenga xwe qelyano. Birano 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 şereka li me çêbû li mêrge mîra şewitî bi şewite bi mije bi dûmanê Mije dûmanê xwe berdaye deştê taviyê berfê û baranê girtiye serê çal li çiyanê. Deyra heyfa min nayê bi kuştina mêran û mêrxasa Tu binêre cenaze li serê çiya bê xweyî xwe de mane. Heyfa min tê li we heyfa. Ax birano bira me nayê Nalînê te tê xewa porkira xwenga te nayê Ez ê rabim dermanekî çêkim ji birînê birîndarê mala bavê xwe re ji qandîl ji mendîl ji şîr û şekir ji şimayê Ez ê ji êvarê hetanî serê sibê li ber serê birîndarê mala bavê xwe rûnêm. Ez ê dikim nakim tu derd û tu derman li birînê birîndarê mala bavê min nayê heywayê. Ax heywayê heywayê birano ax ax birano weyla êsîr û evdal xwenga we ye bê li xwenga xwe qelyano ax. Gelek spas ji bo vê strana wisa xweş ev strana. Di şerê ez bêjim têk dewletê de şer kirine wexteyekî alîkarê dewletê bûne û piştî wî de dema ku îşê wa wa qediyaye lê xistine wa wekî gelekî ez bêjim axa û begê kurda ku bi kar anîne ji xwe re heta ku karê wa qediyaye û Wana wenda kirine, tine kirine. Belê heval Ehmed. Em bêjin xebatên dengbêjiyê wek xebatên dengbêjan çawa diçe wek mala dengbêjan li Êlihê? Çend dengbêjên we hene? Xebatên xwe çawa dimeşînin? Mamoste mala dengbêja wek hûn jî dizanin wexta ku qayûm hate avêtin ser şaredariya Batmanê mala dengbêja li Girê Hesen Tepe bû. Belê. Derba yekemîn de mala dengbêja girtin. Belkî em zehf bi qîmeta çand û hunerê nizanin ama dijminê me zehf dizane. Dizane ku çand û huner çi ye. Di yekemîn de ew dergirtin. Piştî ku ew dergirtin em hatin navenda çanda biharê. Me xebatê xwe ji xwe em berî jî pê ve girêdayî bûn. Em hatin wê derê me xebatê xwe berdewam kir. Li dijî avêtina qeyûmê em bêjin li kolana û li qehwa, li parqa hema li ku derê me keysa xwe dî me jî xebatê xwe meşandin. Niha jî em heşt dengbêj girêdayê mala dengbêjan e. Em xebatê xwe dimeşînin. Belê belê serkeftin. Tabii em bêjin nava gel de konser hûn didin ez barim hûn diçin wek em bêjin temsîliyeta Herêmê û deral bernama de festîvala de jî dike ne wisa ye? Belê mamoste em em bêjin festîvala de jî em diçin Newrozê de jî wek Newroza Batmanê bi xwe de jî dengbêjê me ciyê xwe girtin û di dawet û dîlana de û di civata de em bêjin ew kesê ku ji dengbêjiyê hez dikin me wek mêvan Gazî me dikin em diçin ewkê wa jî, mêvandariyê wa jî û daweta de jî dîlana de jî gazî me dikin em diçin di wê derê de jî hem em bêjin dengbêjî û stranê folklorî ê zemanê berê ku di dawet û dîlanê bav kalê me de jî digotin em wa jî dimeşîn. Belê gelek spas. Yanî em werin disa cem xezîna xwe. Bêlo lolo. Bira wele tu ca ji te re nabêjim wele tu xirab î. Kuro lawko we ji te re nabe wele tu xirab î. Tu siwarî çima peya nabî? Tu ji kêleka min re nabî, ji evrazê devê min têr nabî. Li emrê min û te 130 bil dêrze gunda tu kar nabî lo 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 xirabo. Bê lo lo lo. Xirabo mala te şewitiyaye Te ne kuştim ne revandim Te ez kirim zincîrek zincîrê zêrê zêrkildayî Li qevda xencera xwe levandim Ez çûm malê xala xala ez nehewandim Ez çûm malê apa apa ez qewirandim Xwedayê min qebûl neke Çawa çira konê bavê xwe vê xistin çina konê bavê min tefandin. Belê hate famkirin. Peki em bêjin. Xwezî min negote lê min got feyde. Belê. Ya jî rastiyek jiyana me em nikarin hinek tişta inkar bikin. Belê wisa. Yanî işte bûye sebebek wisa kî xezînek wek te belê tu bûyî dengbêj te ev qas xezîne li xwe kom kir ev qas stranên dewlemend cem te hene. Nexwazê bêjim mala we ava ku wisa kiriye. Wisa ye hinek tişt dibin sedemê hinek tişta riya xêr derdikeve. Belê. Walla wisa ye. Belê. Em stranek wisa govendê ji te guhdar bikin. Me ji hevala guhdar kir strana govendê em ji te jî guhdar bikin. Em ji we li harîkariyê bidin eger em bikarin. Here law maşela yar xesiwê xesiwê Here law maşela yar xesiwê ediwê Here law maşela yar xesiwê xesiwê Here law maşela yar xesiwê ediwê Here law maşela bangore serê tuwê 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 Here law maşela heft kera gewrî cuwê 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 Here law maşela bişkêne perra siwê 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 Here law maşela yar xesiwê xesiwê Here law maşela bangore serê tuwê Here law maşela yar xesiwê xesiwê Here law maşela yar xesiwê tuwê Here law maşela bangore hûro mûro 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 Here law maşela wergere ser xezûro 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 Here law maşela bişkêne rehnê stûro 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 Here law maşela xezwa hemî gewlaskin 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 Here law maşela darek li destê min rast kin Here law maşela şonik li destê min rast kin Here law maşela darek destê min rast kin Here law maşela şonik destê min rast kin Here law maşela li ava bota derbas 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 kin Here law maşela bûka ji xezwa xilas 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 kin Here law maşela yar xesiwê xesiwê Here law maşela bangore serê tuwê Here law maşela yar xesiwê xesiwê Here law maşela bangore serê tuwê Here law maşela xezwa hemî bicivînin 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 Here law maşela darekî ji min re bînin. Hêrela maşela û darekî ji min re bînin. Hêrela û maşela û darekî ji min re bînin. Hêrela û maşela û darekî ji min re bînin. Hêrela û maşela gaz qirra xesiwa bînim. Hêrela û Qirra xesiya bînim. Hêrela û maşela û gaz qirra xesiya bînim. Hêrela û maşela û gaz qirra xesiya bînim. Hêrela û maşela yar xesiyê xesiyê. Hêrela û maşela bangorê serê tuwê. Hêrela û maşela yar xesiyê xesiyê. Hêrela û maşela bangorê serê tuwê. Em wisa nebêjin wê li me xin. Ne baş e wisa. Ez her tim pê dim gotina tu belkî xesûkî wî bikuje kes qarşî nabî. Mesela me kur dûr heval Ehmed. Em sira dî te guhdar bikin. Mamoste serserê me ez te re stranekî bêjim, strana Feqiyê Teyra ez dixwazim bêjim. Belê. Ew jî stranekî strana Sînem û Feqiyê Teyra ez bêjim. Lê berî ez stranê dest pê bikim, te dî niha mamoste stranekî û me lê vegerand. Rojekî camêrekî ji me pirsekî kir, got ya hûn strana dibêjin dengbêj bi taybetî dengbêj got strana dibêjin got emrê me deh salî ye jî ê ku ji aqilê xwe ve pêşteçûyîne got em jiyana xwe tê de dibînin emrê me sed salî ye jî em jê de dibînin û wexta em em bêjin 30 40 salî bûn jî me xwe tê de dî ev çakî ye tu dibê çi ji vî tiştê re min got ew belaya ku stran pîr nabe. Stran dema ku hate gotinê niha mesela jiyana xesiyê û bûkê tanî zimana. Stranekî din ê ke jiyana evîndarekî tîne zimana stranekî de. Ji ber wê stran tu ji kî re bêjî ku ji gava ji te seh bike dizane jiyana xwe tê de dibîne. Bibore mamoste mesela stran ser bizin gotiye, li ser miyê gotiye, li ser çêlek gotiye, li ser darê gotiye, li ser berî gotiye. Em bijin çendek wisa dewlemendekî li ser her tiştî, her tiştê xwezayî stran gotiye hunermendên me bijin dengbêjên me ji berê. Belê kerem bike. Sînem heyran qurban dîsa te dihebînim Ew bajara miksê mehela tê dane. Ey mala te xerebe ka bala xwe bide binê malê me zozane serpêkî malê me çiyane di serê çiya de gulî giyane gulî giya serê xwe hildane kotiyê xwe bi erdê de berdane. Sînemal xerabê te ma erkê te bê xwe vedikim lê mêze dikim tê de dibêje heçî tiştê were serê canê ku camêra temam yazî muqederê di xwedan e. Sînem heyra çi dewran e çi dem e bejin zirabe ji kela dingnûsê sing spî ji qumaşê ecem e. Lewra tu şêxê min î ez mirîdê te me, tu seydayê min î ez soxtayê te me ma Remezanê ez ê fitra serê sînema xwe bixwim ey. Di bajara Miksê de ez ê ji bona sînema delalê hey wax li min şîva şeperze me wî. Sînem heyra qurban dîsa te dihebînim Ew bajara mikzê mehele wa li navê Bira min ê bala xwe bidnê gerdena sînema min ê delalî zirave fenanî zîvekî li ser destê mîran û hakima bû xunabe. Sînemala te xerabê te çûa feqî kiriye fenanî masîkî ji masiyê binê behran û çema germa temûz û tevaxê av ji serê biçike wax bike ji bo qurmeka be. Sînem heyra qurban dîsa te dihebînim Ew bajara miksê mehela salê carek dibe bihar. Hey mala te xerabê ka bala xwe bide gulê û sosinê pelê xwe weşandin ser pelê dar. Sîne mal xerabê te çav feqî kiriye fenanî masîkî ji masiyê binê behran û çema germa temûz û tevaxê av ji serê biçike wax bike ji bo tasek ava sayê. Sînem heyrayê qurban dîsa te dihebînim Ew bajara miksê mehela heyû cîmo 26 e. Felekê hey mala te xerabê çawa min izav û sînema min î delalî ewqasî bêhal e ewqasî nexweş e. Bira gava min ê xwe berdabû bajara Miksê ez ê di derê hicra feqiyan û mala de derbas dibûm. Min bala xwe dayê min dî cotekî feqî mala rûniştine ji xwe re çêdikin cotekî kêlk û feşew. Min ê digot gelî feqiyan û mala ez ê ketime bextê we Xwedê de la di saetê dinê cenazeyê sînema min î delalî teslîmî qebra reş û tarî dikin. Hûn ê temenekî bidin mişkan û me re bira tu car wî je re xira nekin bejna zirav biriyê belek çavê belek reşew. Sînem heyra çi dewrane çi deme bejin zirave ji kela dingnûsê sing spîye ji qumaşê eceme. Lewra tu şêxê min î ez mirîdê te me, tu seydayê min î suxtayê te me ma Remezanê ez ê fitra serê sînema xwe bi xwe me di bajara Miksê de ez ê ji bona sînema delalî heywax li me şîwa ay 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 şepezemewî Saet xweş. Hema wisa li pê vê ev strana jî wisa folklorîk tişta ji guhdar bikin. Ma hev re bêjin dîsa. Dibe? Belê. Lê werde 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 ve lê lê werde ka golê o lê werde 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 û me bikişem wala şevê o. Werde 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 lê lê werde ka golê o lê werde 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 me bikişem wala şevê o. Werde ka gola reşim lê lê werde ka golê o werde ka gola reşim me bikişem wala şevê o. Werde ka gola reşim lê lê werde ka golê o werde ka gola reşim me bikişem wala şevê o. Bortine û sola dimeşim lê lê werde ka golê o Bortine û sola dimeşim me bikişem wala şevê o. Bortine soba dimeşim lê lê werde ka golê o Bortine soba dimeşim me bikişem wala şevê o. Lê werde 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 lê lê werde ka golê o lê werde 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 me bikişem wala şevê o. Lê werde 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 lê lê werde ka golê o Lê werde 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 me bikişem wala şevê o. Werde ka gola kurim lê lê werde ka golê o werde ka gola kurim me bikişem wala şevê o. Werde ka gola kurim lê lê werde ka golê o Werde ka gola kurim me bikişem wala şevê o. Bortine û soba diborim lê lê werde ka golê o Bortine û soba diborim me bikişem wala şevê o. Bortine soba diborim lê lê werde ka golê o Bortine soba diborim me bikişem wala şevê o. Dosta lawke doktorim lê lê werde ka golê o Dosta lawke doktorim me bikişem wala şevê o. Dosta lawke doktorim lê lê werde ka golê o Dosta lawke doktorim me bikişem wala şevê o. Were werde kavser keskem lê lê werde ka golê o Ez werde kavser keskem me bikişem wala şevê o. Ez werde ka ser keskem lê lê werde ka golê o Ez werde ka ser keskem me bikişem wala şevê o Serke golê berke golê me qeskem lê lê werde ka golê o Serke golê berke golê. Şemala şevê û. Binike golê binike golê me qet kim lê lê were ka golê yo. Binike golê û binike golê û me qet kim em şemala şevê û. Rûkê rastê û maçî kim lê û aliyê çepê jî gez kim lê lê were ka golê û. Rûkê rastê maçî kim lê û aliyê çepê jî gez kim me şemala şevê û. Lê were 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 lê lê were ka golê û. Lê were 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 me şemala şevê û. Lê were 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 lê lê were ka golê û. Lê were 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 me şemala şevê û. Belê gelek spas. Tu qerimî ne wisa? Gelek qeriman ji ser nebitin yanî. Ve 50 sala tu tu neqerimî, gelek tu hêdî neqerimî şirî pê de. Dil pîr nabe ne wisa? Belê. Em bêjin ev stranê wisa folklorî gelek dewlemend in. Bi rastî jî tu diçî kîjan herêmê ew qas wek xezînek derdikevin. Ama veşartiya di wê axê de taybetmendiyê xwe em dibîne ku tu herêmek diçî herêmek dî ne wek hev din. Ew vê çandek ew qas dewlemend e ku wek me gotî xezîne ne wisa mamoste? Belê. Em strana dî ji te guhdar bikin. Stranek wisa dilê te. Ê bi Xwedê stran zaf in. Ez ji birayê xwe re bêjim, stran zaf in, meriv niza kê bêje. Em lê digerin em nizanin em ê kê bêjin. Koran çayê ew ke. Erê. Dixwazî ez bibim ez pîr dibim dil pîr nabe. Keyfa te. Dilê te çawa dixwaze? Kuro lawko ez pîr dibim wele dil pîr nabe. Wele dareke li orta Diyarbekirê Silîvana dara Hinaxiyê ziyaretê kevnar navê Qîzê ey mala bavê şewitê ca bes te dilê min kir mînanî gurzikiyayê kode. Orta ma havînê ma tevûz û tebaxê agir bigirê balê wê rabe. Gelê heval û gir malê cînano min di xatirê Xwedê û gazin û lomê dinyayê ji dilê min ê rezîl nekîn. Wele min dil ketiye dikim nakim dilê em yê sawir nabe gelo ay. Kuro gedê bi ser me re Wilo Xweda yek e way li min ê. Lê lê qîzê ca besi te dilê min kir hêlîna teyrê hê pir bi lekê. Gelê heval hogir malî cînan û wezê dua ji Rebbê alemê bixwazin bêjin amîn. Belkî Xaliqê alemê miradê bêdê el hasê el meke gelo xay. Kura gelê ji qeza qulpê Ax lê heya birayê Welay nava dilê min keçikê Xûna rejn qudê serkê birayê Hevalê me destê xwe ji te re li kilamê qedîm li ulmê şerîxin eger bi ra meriv du heb li ser hev û dinê bengî bibe. Meriv wî dostê xwe nade bi kalê bavê bi pîra dê re benezê bê bi cotê bira. Eman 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 ema nema nema wele dilgunene xay. Belê gelek spas ji bo va stranê wisa xweş mixabin em gihiştin dawiya bernamê. Em ê xatirê xwe ji hevalên xwe bixwazin paşê em ê stranek wisa folklorîk xilas bikin. Çê dibe? Hevala Zîlan, hevala Ayten, hevala Hêlîn û hevalên Ehmedê Xî, mamoste Evdilezîzê Koçer, hevala Sewda, hevalê Weysel û hevalê Serhat ji bo beşdarbûna em gelek spas dikin. Xebatkarên Navenda Çanda Biharê û xebatkarên Mala Dengbêja Êlihê gelek spas ji bo vê bernama xweş. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya bernama xwe ya Sewta Dengbêja. Heya rojek din bi hinek dengbêjên me yê dîr em bibin mêvanê we çend kêlî ya bi ware parve bikin bimînin xêr û xweşiyê de ev dem û hemî demê we xweş be bi xatirê we. Belê kerem kin. Min gul dît hûn geliyê şaxê geliyê şaxê wa gulê wa gulê reşî berda ser kambaxê ser kambaxê wa gulê wa gulê min gul dît hûn geliyê şaxê geliyê şaxê wa gulê wa gulê reşî berda ser kambaxê ser kambaxê wa gulê wa gulê Eman eman gulê kêf û seyran gulê Keça mîrê Mûsilê helewa tirka gulê Eman eman gulê kêf û seyran gulê Eman eman gulê dem û dewran gulê. Min gul dît bû li bagokê li bagokê wa gulê wa gulê Reşî berda li dihokê li dihokê wa gulê wa gulê Min gul dît bû li bagokê li bagokê wa gulê wa gulê Dîlan xweş e li dihokê li dihokê wa gulê wa gulê Eman eman gulê Kêf û seyran gulê Keça mîrê Mûsilê Helewa tirka kilê Eman eman gulê Kêf û seyran gulê Eman eman gulê Dem û dewran gulê. Her min dî min dî min dî ax lê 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 Her min dî min dî min dî ax loy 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 loy. Hele mendî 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 ax lê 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 Hele mendî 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 ax lo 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 Loy loy abil ko law cemidî ax lê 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 Abil ko law cemidî ax loy lo loy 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 loy. Abil ko law cemidî ax lê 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 Abil ko law cemidî ax lo lo lo. Loy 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 giyal mer gav serdî ax lê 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 Giyal mer gav serdî ax loy lo loy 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 loy. Diyar mer gav serdî ax lê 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 Diyar mer gav serdî ax lo lo loy lo lo Loy loy şewqê da bejna cindî ax lê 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 Şewqê da bejna cindî ax loy lo loy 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 loy. Şewqê da bejna cindî ax lê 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 Şewqê da bejna cindî ax lo loy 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 loy. Geç min dî bû di malê da ax lê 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 Ecel min dî bû di malê da ax loy lo loy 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 loy. Geç min dî bû di malê da ax lê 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 Geç min dî bû di malê da ax loy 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 loy. Bêjê wesa.